دیسا کورد بیژن باغێ بێگول کراسێ بێمل گایێ بێجل. ئیرۆ پەندێتە گشک سەر باو و داران خۆشم باش خۆش ئەمە سەر شوێنکایی بخۆش هەردوو دیژی خۆشن وەک دەگۆ واتاوێ تێگو هەنێک هەنێک شدارەی باغ هەنێک شدارەی باغێ گستەور بن مثلا ینی کێمانی دکەبوونی باغی دەبێژن وەک کراسێ بێمل ئەو ژی نابێ ینی کراسێ بێمل ئەو ژی نابێ کێمانیەوەی هەیە وەک جۆت ئەدێم دگوتن بەرێ گایە جۆت جل دەکردن نزانم کا پشتی گشت کار vedigerya wî cil dikirin ka wexta şiristan bû wî cil dikirin ez ya girtî wilo tê negaştim rastî belkî ma kekê Agît Agît em ê herin ana agirî ez ê dîs Kurd dibêjin baغê bêgul kirasê bêmil gayê bêcil ev çiwa tê tê Valla min ga cilbûna ga ji min dît yani wextê ku em mezin bûn me ga nedîtin yani ji me derbas bûn û cilkirina wan ji me nedît em nizanin lê em bijin baغê bêgul wekî kirasê bêmil e îro mirovekî ku mirovekî şexsê xwe û şemala xwe bedew be rind be ku aqilî wî tune be zanabûna wî tune be wa ewa şexsî wî şemala wî berçavê mirova tiştekî dide na em bijin evî tiştî jî yani ser erê ser baغê hatiye gotinê baغê bêgul wekî kirasê bêmil e ewa rast e lê bax ku tê de gul tune bin ku tu herî baغekî vikivala vekê dê tiştek nayê mirov jî ku şexs şemalî wî rind be bedew be şexsî wî hebe bejna wî bilind be taylan be lê em bijin ku aqilî wî tune be zanabûna wî tune xeberdana wî tune be mirov temam nake wa ez jî qasê zanabûna xwe qasayî dibêjim